Salatu selamu ve rahmetu vel bereketu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefii zunubina ve tabibi kulubina ve nuri ebsarina Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ila yevmiddin. Dersa me şerha Minhacê Mehellî behsa xeba qadiya da, halê qadiya ku digiş bibe, nexweşî li wan keve wê hukmê xwe dewam bikin nekin. Îza cunne qadî, dekî qadî hate dînkirinê ya cenne dîn bû qadî. Ew uğmiye aleyhî baygînlik yanî bêhêşî derbas kir. Mesela carna navê vê nexweş sara nexweşînê vê çiyê re dibêjin. E? E, e sara. Sara nexweşînê dibêjin. Sara dibêjin. Bele. Ew emiye ya kûr bibe her du çavê wî. Ew zehebet ehliyet û îçtîhadî, nexweşîn we ya xwe de îxtiyarî, ehliyeta îçtîhadê derketiye lê bi halê xwe, bi nexweşîna xwe, bi filanê xwe meşgûl e. Eqlê wî wekî berê bi îçtîhadê naşixule. Ve dabtihi zehebe ehliyeta dabtê. Tamam. Îca çiye jî bi gafletî diyelim bi gafletê çiye? Yani hinkî wisa gafil bîye yani artık eqlî wî nagihî derka wî nagihî. Ew nisyanî yaxud de de onîkiyê siya wî pir kêm e daha tişta ji bîr dike. Lem yenfez hukmuhu hukmê wî geçerlî nîne. Fî halîn mîmma dukîre ji wan tiştên halê ku me gotin, ehliyetul îçtîhad, dînbûn, baygînlix, korbûn, zehebet ehliyet, bi debtê, bi xefletê, bi nisyanê, di van hala de her hang di halekî de ege hukmkî derbas kiribe yanî hukm kiribe ev hukmê wî geçerlî ne. Mele. Ve yen'ezilu bîhî bi vî hukmê jî tê munezilkirin. Yanî tê îstîfakirin. Na na ve yen'ezilu bîhî bi hukm nîne ez zulam no. Ve yen'ezilu bîhî bi mazûkîre. Bi vana munezil dibe yanî ji hukm derdikeve hatta hukm geçersiz e û pê jî ezil dibe yanî. Ez zulam. Ve yen'ezilu bîhî min mazûkîre em dibêjin fî halî min mazûkîre ve yen'ezilu bîhî min mazûkîre van halê hanê hebû ya. Bi wan ezil dibe. Wa bana ew kê derdikeve yanî ezil dibe yanî bi xwe ew bi xwe ezil dibe ne ku yek wî ezil dike. Ew ji ji hakimiyetê derdikeve mane ye. Tamam. Alel asrahil atî li ser asrahê ku ê were. Ve keza dîsa ezil dibe gêçersiz e lew fisiqe lem yenfez hukmuhu. Lew feseqe çima fisiqe zora? Ê ku bê fasixkirinê fisîqe ye guzul. Lew feseqe ku ew fasiqtiyê bike û hakim fasiq fasiqtiyê bike. Di di min de wa qarşî min de muxnî ew ke ye mînhace ye ya zilî kiriya wî eyn wa lê nirim dibê fisîqe. Deqek. Ê tamam. Lew fisîqe a min jî wisa ye. Hema çima fisîqe? Yanî hinkî tişta dike millet wî fasiq didêre ne? Lew fisîqe eger bê fasixkirinê. Yanî îsbata fisqa jî bê kirinê lem ye. Çimkî ku îsbata fisqê nebe meriv nizane me nikare bê geçerlî. Min fehm kir tamam. Şimdi el iyazu billah Îro şiba di kufrê de heye, fisqê de da dev fisqê berde yani. Hukm yek hukmkî geçerlî tune ye. Belê kerem ke. Filasa. Wesanî qewlê didiya yenfezu hukm geçerlî ye bi fisqê kel îmamî. Çawa îmam fasiq bibe hukmê wî geçerlî ye, qadî jî fasiq bibe hukmê wî geçerlî ye. Ve ferreqel ewwelu Qewlê ku dibê gêçersiz e ewî ferqa nabeyna qadiyê û îmamê ferqekî kiriye. Bi hudûsil fitenî fî heqqil îmamî dûnel qadî. Yanî ku qadî bê edilkirinê pir ew çênabe yanî pir ena fitne çênabe ama ku îmam bê edilkirinê de îca ku Osmanlî be îca kok radibe gere hevdû bikujin. Ez olan. Di mezhebê di mezhebê ehlê sünnet de bi fisqê jî bi fisqê jî xelîfe nayê ezilkirin. Ama li gorî mu'tezîliya û li gorî başka mezhebê dinê bi fasiqtiyê jî ezil dibe. Te bê heram e li xelqê xurûca li wî. Eger ku çi cewrê bibînin ji wî. Ne wisa? Şimdi cewrê değil küfrê ku jê bibînin çawa ye? Kuro ez em em tiştê ew divên lo ew kufrê bînin gere wî ezil bikin. Binê. Gere ezil bikin wa ezil nabe. Li gorî şerîetê em xeber din tu neçe cîkî dinê lo. Bisa Xwedê ji te razî. Yanê bi navê bi navê vî tiştî pir zulm hatine kirin ha. Pir zulm di tarîxê de hatine kirin û hêj dewam dikin. Yanê efendim hema çiqas zulmê jê bibînî, çiqas fasiq be jî wî jê navêjin û bi wî newayî dewam kirin a. Belê. Kerem ke. Dewrê Benî Umeyye de. Dewrê wan de û heta heta. Dewrê Yezîd de, dewra filan de, dewrê bêvan de heta ku digê Umer bin Ezîz na xaric. Temamê Benî Umeyye te zulmê ku kirine, Ebbasiya ku kirine, Selçûqiya ku kirine, Osmanliya ku kirine, halen dikin û dikin û dikin heta qiyametê jê bikin. Îşte evê evê teza hanê ne pir ne pir mezbût a. Belê zira. Yanî gere însan tev li qarşî wan derkeve wan ji wî hawî derxin. Yanî zulmê zulmê bikin zulm nayê nayê îdarekirin belê zira. Fein zalet hadhihi l-ehwalu Evan ehalê ku me jimartin eger ji qadî zaîl bûn jê derketin. Lem teud wîlayetuhu wîlayeta yê venagere çû. Yani eva fas eva fasıqtiyê ne? Na na a fasıqtiyê tev mazûkîre tev. Ha tamam tamam. Tam ewan ehwala me tev oğmiye, emiye, zehebet ehliyet filan ewat. Belê. Wesanî teudu min geyrî îstînafî tewliyetîn. Yanî bê ji nû va ku wî têkin ku wî têkine qadî bê wî jî gotiye vedigere yanî. Welil îmamî xelîfe efendî ezlu qadîn zehere minhu xilelun. Qadîkî ku xilêletiya di hukmê de jê zahir bibe, îmam kare wî ezl bike. Ev ya gotinkî gayet normal e. Ê tamam de yanî xilêletiya çi? Xilêletiya şer'î. Ha tamam. Navê weka çi mesela? Ew lem yezher yaxud jî zahir nebe. Ama we hunake li wê derê Ey fî halî edemî zuhûrî, wexta ku jê zahir nebe xilêlekî, xilêletekî meşrû û û ew xelîfe rabe qadî edl bike, li wê derê şertê wî çi ye? Efdele mînhû ew mîslû. Tamam. Yekî ji wî çêtir gere hebe ya yekî weka wî ye. A de îja ku tam tersine ew çaxê îmam mesûl a. Yanê radibe wî jê davêje. Tamam. Wî jê davêje yekî weka wî nabe jî tîne ciyê wî. Ew çaxê ku heq ji destê ehlê xwe derê toplum kompîla zirar dike. Gelek tişt wisa çêdibin. Yanê ji bo ku ne li ser eqîda wî ye, ne li ser fikra wî ye, ne li ser partiya wî ye, wî jê davêje te dî yekî dinê anî ew jî evê ku tîne jî weka wî nabe. Tevana siyaset ji bo temamî Ya tiştekî meşrû tune behsa wî ji xwe meşrûiyeta wî jî nayê kirinê, ölçüya wî nayê girtinê yanî. Aynen belê kerem ke zora. Ve fî ezlihî bihî maslihetun ke teskînî fitnetî. Ha. Di ezla wî de ku bê ezilkirinê, Wel îmamî ezlu bi ezlu qadîn zehere mînu xilelin bîhî bi xilelî ve fî ezlî bîhî bi xilelî mesîhetun kî heye. Mesela ke teskînî fitnetî. Mesela di nama Hezretî Usman de got Merwan jê derxe, ji katibiya xwe derxe. Wî dernexist. Derxe fitne bisekine. Ê Te dernex. Hezretî Osman wî kir bela serê xwe û bela serê Îslamê te. Bû bela serê te va. Yani Hê jî hê jî derdê wî tê kişandin. Hê jî derdê wî tê kişandin. Melê kerem ke zor. Ve illa eger xelel nebe fela ey ve in lem yekun fî ezlihî bîhî di ezla qadî de bîhî bi xelelê eger ku nebe meslihetun feleyse lehu ji îmamê re nîne ezluhu wî ezl bike meslihet tune bira ezl neke. Lakin yenfezul azlu fil assa ezl geçerli ye çima li taati sultani ji bo ku efendim îtaa xelîfe bê kir, sultan bê kir. Yanî aviya bi xwe jî li ezlî taati sultani efendim walîtî şubhelî ye. Ez ulam gere yani gere mesliheta ümmetê pêşiya tevî ba. Sebir ew ya ev e. Gere mesliheta İslamê Musulmana bê ew kirin. Bê riayet kirinê. A sultan na. Mesliheta ümmetê belê. Kerem kezra. Mesliheta İslamê Musulman. Mele. A na ser nine. Mele zura. Wesanî qewlê didiya û lakin yen'azilu yenfezul azlu fil asab li ta'at sultani la yenfezu. Geçerlî ne, çima li întîfa li meslîhetî fî di ezê de meslîhet tune. Tamam xweş. Qewlê di diya di vir de Wa qewluhu mîslehu. Pêşî got ku welî sultanî got kara welîl îmamî ezlu qadîn zahere mînhu xilelun ew lem yezher emma we hunake afdalu mînhu ew mîsluhu. Mele. A îca ku ev ya gotiye ew mîsluhu we qeyyede we qewluhu we fî ezlihî di wê de gotiye qeyyede fî mîslihî û we dûnehu es-salihîne lil qedayî yanî jê kêmtir yê ku biselhin ji bo qedayê re hebin guhkar e. We în lem yekun semme men yeslehu lil qedayî geyruhu. Efwen efwen biseqa ez olam we qewluhu mîslehu keza dûnehu. Keza dûnehu. Keza wekî mîslê ye. Dûnehu. Jê kêmtir jî wî kêmtir jî. Jê kêmtir jî hebe kare wî de gişke. Ve keza dûnehu yanî kêmtirê jî mîslehu ya dûnehu. Ve qewluhu ve fî ezlihî îleh ku dibê di ezla wî de. Ewa hebe û got lil îmamê ezluhu eger weke wî hebe û afdale minhu ew mîslu we fî ezlî bî meslîhetun. Aviya we qewlu we fî ezlihî bî meslîhetun quyide qeydun fî mîslihî we dûnehu Kêmtirî evê weka wî es-salihîne lil-qedayî. Îca evê ewha ji qedayê re hebin ye. Ez olam. Îca we în lem yeku Ez olam. Deqe semme men yeslehu lil-qedayî geyru ji xeynî vî mêrkê lem yecuz ezluhu. Ezley neduz. Ez olam. Efwen. Dengê min tê? Ê godarî ke paşê dibêje. Ne tu Yanî viya ewa dibêje. Binê deqekî îbare bibêje bi te. Divê kî Qeyda gote eger evê weka wî hebin we ya ê kêmtir jê hebin û di ezla wî de ew kebe yanî meslîhet hebe ev yî qeyd evanê hanêka tev şertê wî ev e eger ku înkane themme eger li wê derî însanekî ku biselhe ji bo qadîtiyê re hebe. Îca we în lem yekun semme men yeslehu lil qedayî geyru jî pê ve kes tune ê ku biselhe ji qadîtiyê re tune lem yecuz ezluhu ezlehu Tamam xweş çi bû? Gerek e bêj. Ev ya we fî ezlîhî meslîhetun ev ya dibê qeyda ne qeyda afdelê ya qeyda mîsluhu dûnehu tenê ya. Erê qeyda her diye. A ew a. E? Eva afdelê ku afdel hebe ji ku kare bike ev ya tişkî tê tune. Tamam xwe te ber wê de tamam. Felew ezele lem yen'azil. Eger ku tune bin ê weka wî îmam rabe wî ezl bike bi xwe nayê ezl kirin. Tamam. Wel mezheb mezhebê Ebu Şafiî rahimehullah ennehu la yen'azilu qeble bulûgî xebera ezlihî. Qadî nayê ezlkirinê berî ku xebera ezla wî negihîjê kê nayê xezlkirinê. Erê. We fî qewlî di qewlekî de gotiye. Min el-tariq el-thani. وفي والمذهب أنه لا ينعزل قبل بلوغ خبره وفي قول من الطريق الثاني نش طريقة مذهب أنه ينعزل في عزل كرني كأرجح القولين في الوكيل دو وكيل دا خبر مرك دشينه دبي من وكالتي تعزل كر هي خبر نگیشتیه که دحینا عزله بشunda fi'lê ku bike geçerliye geçersiz e işte dibe geçersiz. Ev ya jî demek ki berî wî xeber bigihîje ev jî geçersiz e yani demek ki hîna ezê bişuna artık hukmê ku bike geçerlî. İca dibê wer ferqu beyne ma alel evvelî ku dibê heta biluğa xeberê. Tamam. عظم الضرر في نقض الأقضية دون تصرفات الوكيل. Di neqla hukma da zirar zêde ye ne wekî teserufata wekîlê. Teserufata wekîlê zirar zêde nî. Yani mesela ev ya wextê ezl hatiye kirin heta xeber bigihîje belkî çend hukma daye ê tu gêrî vana bistînî zirar Belkî deyhem mehkema da hukm qerar daye. Lê çimkî jî tê wan hukma tevra wî îptal bikî ê ji nî va dawa Zahmet. Meselet. Rast. Ama wekîl tiştê kirtiye bi ew girtina wî bi geçersiz perî digirê û malî teslîm dikê û qediye. Mele. Ve îzâ ketebe îmamû Mele. İmam nivîsan îleyyi bal qadî va awa nivîsan. Îzâ qera'te kitâbî fe ente me'zûlun. Feqera'ehu jî kitabê xwend în'adele. Fekera în quri'a aleyhi fil asal. Serê bê xwendin jî min'azil dibe nezaran ila ennel garade i'lamu bi suretil hal. La qira'atu bi nefsi. La qira'atu bi nefsi nek ew bi xwe bi xwe bixwîne. Şertiyetekî wisa. Tamam. Ve sanî qewlê dîdiya yanzuru ila suretil lafz. Ew ê lafzê bine. Tamam. Eger di lafzê de ezil hebe ezil ezil tune be ezil. Ila suretil lafzî yanî Bi suretê lafzê gere ew bi xwe bixwîna. He yanî ka di wî suret di wî lafzî de di ezlê heye tune şertê ezlê çi ne çawa nîn ew meselesî ye. Belê. Mesela car heye ku dibê kî eger te filan îşî kiribe em te ezl dikin belkî mêrik nekiriye. Belê. Wisa jî ye. Belê. Ve yen'ezilu bi mewtihî bi mirina xwe ku bimire ew jî bîya ew jî ezl denî xwe hakimî namîne hakimiyetê namîne. Belê. Ve yen'ezilu bi mewtihi ve în'îzalihi û bi ezla wî bi xwe ku ew bê ezilkirinê lê ca kî jî min ezil dibe men edîne lehu fî şuxlin muayyenîn ke bey'î malîn ewa. Tamam mı? Munezil dibe bi mirina qadî û bi în'îzala qadî kî munezil dibe? Men edîne lehu ê ku qadî îzin daye jê re fî şuxlîn muayyenî meşxûliyetekî muayyen ki mesela ke bey'î malî meyîtê ji bo deynê meyîtê heye malî bifiroşe ew gaîbîn ya yekî gaîb e aîla wî li vira ye û efendim nefeqeyê wan qediya ye İşte qadî dibê malî bifiroşe li ser zarokî wî malayî pîrekayî nefeqe bike ew bike. İşte avane ku evî qadiyê minezil ku dimire we ya ezil dibe ev ya di ana ku ezil bû min a hukmê vana jî dibe geçirsiz. Ez wina we în'îzalîhî îca ezilkirina qadî men ezîne lehu fî şuxlîn muayyenî nîne ya na? We yen'ezilu bak ke failê hediye we yen'ezilu bi mewtihî we în'îzalîhî kî yen'ezilu ye men ezîne lehu fî şuxlîn muayyen ew ya ke îbara we bike temam dibe. Yanî qadî îzin daye qadî di şuxleka muayyen de. Qadî merivkî girtiye, gotiye filan meriv deynî wî heye ya filan aîle efendim mêrê xayîb e nehadir e nefeqê wan tune malî bifiroşe bila ser nefeqê û zarokî nefeqe ji wan re bikire. Ê tamam. A wexta ku qadî bimire we ya ezil bibe a ew meriv jî hukmî dibe gêçe. Ew jî daha nikare nê hukm. Ew jî ezil dibe. Ew jî ezil dibe. Tamam. Ve in lem ye'zen lehu fî îstixlafin. Gokî wel asa în'îzalu naibihî li mutlaqî bîma zikîre. În'îzala naibê qadî el mutlaqî, naibê wî yê mutlaq, ne muqeyyed. Ew jî tê edilkirinê bîma zikîre bi mirinê û bi ezlê. În lem în lem yu'zen lehu fî îstixlafin eger ku îzna ku tu yekî tekî xelîfê xwe dikarî eger wisa îzin kî jê re natibe danînê wexta ku bimre bê ezilkirin otomatîkmen ew jî ezil. În lem yu'zen lehu îmam îzin nede fil îstixlafî îmam îzna wî nede. Eger ji terefê îmam de îzin natibe dayîn jê re di îstixlaf. Tamam xweş. Ew ew în qîle lehu adî ra bê gotin îstexlif an nefsike. Ew utliqe lehu ya xwe jê ra hema mutleq bê gotin ji xwe ra yani karî yekî bikî utliqe lehu lîstixlafû Yek îtlaqa îstixlafê jê re bînî, yekî, duduya, çend heba tu karî ji xwe tikî xelîfe ama yani tu karî xelîfe ji xwe çêkî. Wexta ku ewa îtlaq be filan kes ne gotinê îzna îmam filan kes nîn be awê gavê vana tev ezil bin. Efendim. Seyda deqik. Aleyküm selam rahmetullah. Eyvallah. Eyvallah can. Min her hin dixwazin can. Ez ê dersê dixwînim. Tamam emanet xwe. Seda kerem ke zula. فإن قيل له اگش طرف خليفه ربي گوتن جرج قادرة استخلف عني ji ber min yekî têke xelîfê xwe têke xelîfe ennî ji ber min ve fela yen'azilul xelîfetu fela yen'azilul xelîfetu bîma zikîre xelîfê wî bi ma zikîre nayê ezil kir yanî bi mirinê û bi û bi ezlê çimkî xelîfê û eweke xelîfê xelîfe ye xelîfê qadî nîn. Ya zulam ew bimire. Ew bimire xelîfê wî jî. Ya ne xelîfê wî ye, xelîfê îmam e. Ha. Ha ê deqekî. Yani gotiye îstexlîfe ennî. Xelîfe gotiye yekî bike xelîfe dijê min da. Gotiye yekî têke xelîfe ji ber min ve. Ha tamam. Tamam. Yani îca qadî bimire. Wesanî el înîzalu mutlaqa. Tamam. Înîzal ku çêbû mutlaqa ji wir re jî înîzal. Wesalis edemû mutlaqa. Çi çêbibe ji wir re çi çênebe ji vî wekîl re neezile. Çima riayê meslah li meslihetin nasî ji bo riayeta mesliheta însan. Tamam. Wela yen'ezilu. La yen'ezilu qadin ve walin bi mewtil imam. Xelîfe mirendo, tamam mı? Walî, qadî, walî bi mirina îmam, emniyet, mür filan bi mirina wî ezil nabe. Ve în'îdalîhî û bi în'îzala xelîfe. Evana ezil nabin. Çima li şiddet dararî ta'tîl hewadis ta'tîla hewadisa da zarar dibe. Wela nazîru yetîmîn ve weqfîn bi mewtî qadîn. Nazirê yetîmê, nazirê weqfê bi mirina qadî ezil nabe. Û ve în'îzalîhî bi în'îzala qadî. Çima? Liella teteattale ebabul mesalih. Ji bo babê meslihet teattale. Dengê te îro tişkî giran dibe Cahop keys kew. Wela yuqbelu qewluhu ba'de în'îzalî hekemtu bi keza. Nawane. Nayê qebûlkirinê qewlê qadî di piştî ku hat li ezilkirinê bêje wala min ewa hukm kiribû a min ewa hukm kiribû gotina wî qebûl nebe. Hindî wiştî wişî avêtine gotine geçersiz e. Çi bêje boş. Ve innema yesbutu hukmuhu bil beyineti bi şahida ku bi şahid bêjin te ewa hukm kiriye tamam e ne bêjin. Mene. Fe in şehide ma'a axara bi hukmihi Ego me wa hukum kiriye yekî ji got wela tamam wisa bûye wisa hukum kiriye dîsa lem yuqbel as sahih. Çima? Liennehu la yeşhedû ala fi'li nefsî şadeya wî ji wî re qebûl nabe. Tamam. Wesanî sahîhe qarşî. Yuqbelu. Yuqbelu çima? İz la yecurru bi şehadetihi nef'an ila nefsihi ve la yedfe'u darara. Tamam. Bi şadeya xwe ne menfîetkî xwe ji xwe tîne ne zirarkî digîne xwe. Ê madem wisa em ê şadeyê qebûl Ne ne zirarkî ji xwe def dike. Hmm. Belê. Belê belê. Ew bi hukmî hakimîn caîzil hukmî qubilet. Belê. Eger ku bêje şehadeyî bide bi hukmê hakim kî ew hakim jî hukmê wî caîz e, a qubile şehadeya hakim qebûl dibe. Çawa yanî? Ya bêje hakimê filan derê ez şahid im ku awa hukum kiriye jê re qebûl dibe şehadeyê qebûl dibe. Tamam. فإن شهد مع آخر بحكمه لم يقبل فإن شهد بحكم حاكم جائز الحكم قبل قبول بلا صح والثاني المانع ديسا قبول ثم لأنه قد يريد فعل نفسه حاكم آخر بلكي شقرات به نوارة والثاني المنع لأنه قد يريد قد يريد فعل نفسه فإن بين شو عبارته؟ بين بغيره فإن بين بغيره قبلت قبلت اگر بیان بکو نه افند نش خورد بيجه خير خورد بيجه قبول نعم. ويقبل قوله قبل عزله حكمت بكذا طبعا. Diberî ku bê ezilkirinê ku bibêje ku min ava hukm kirî qebûl dibe. Tamam. Fe in kana fi ghayrî mahellî wilayetihî eger ne dijî wilayeta xwe min ava hukm kiriye ama ne dijî wilayeta wî de ye fe ke me'zûlin wekî me'zûlê ye fela yuqbelû nayê qebûl kirin. Yani mesela hakimê Farqînê li Diyarbekir vê wisa kiriye ê nabe. Nebû. Welew îddia şexsun ala me'zûlin şexsekî dawa kir li ser qadiyê me'zûl. Tamam. Ey Ey zekere lil qadî ennehu exeze Ey zekere ey zekere lil qadî ji bo eclê qadî re zikir kir ku ennehu exeze malehu bi rişwetî. Tamam. Maşqa rişwetê daye wî jî malê min ji min stendiye Yusuf Atalay. Piştî ku piştî ku jê ezil dibe hê dibe ha wextê ku li ser hukmê ji Ey ala sebîlê rişwetî kema fil muherrer ve geyrî rişwet rişwet reşwet ew şehadetî ebdeynî ji min stendiye. Mesela şadeya di ebda ji min stendiye. Ey ew Xeyrî ma di xeyrî di ebda mîmen la tuqbelu şehadetuhu ve defe'ahu ilel muddeî tam mi? Û def'ayî bikire bal muddeî va uhdiret ve fusilet husumetuhuma. Şoma ve def'u ilel muddeî seyda? Şimdî îdia şexsûn li ser qadiyê mezûl dawa dike ku dibê exeze malehu bi rişwetî malê min bi rişwetê ji min stendiye. Ê rişwetî gere hinka dabe. Ne wisa ye? Aha. Û ya ew bi sadeya di ebda ji min stendiye ya bi sadeya ebd û pîrekekî ji min pîrekekî û zilamkî ji min stendiye. Yanî tiştê ku şadeyî nayê qebûlkirinê tê de. Belê. Û defe'ehu ilel muddeî. Amê û defa vî îşî kir bal muddeî. Muddeî jî got mesela ê ku dawa dike defa wî kir bal wî ve ku ka gazî wî ke bira ev tiştî rast e ne rast e ew ê ku wî awê kiriye. Uhdire ê ew muddeî bê hazir kirinê we dife'ehu ilel muddeaha muddea ê ku dawa lê tê kirin. We defe'ehu vî malê min ji min stendiye daye muddeî nîne. Defe'ehu ilel muddea. Middeî, middeî ku dawa dike li min, malê min daye wî. Uhdîre ew bê hazirkirinê ve fusilet xusûmetû ma xusûmeta wan ji nû ve bê qetandin. Xweş e, tamam. Ve in qala hekeme bi ebdeynî bi du ebda hukm kiriye û welem yezkur malen behsa mal neke uhdîre Weqîle la heta teqûme beyînetun bi dawa. Mele çawa yanî? Hakime bi ebdeynin. Ha, bi du ebda hukm kiriye. Nav li ser mesela mal mal tê tune ama bi vî qadî bi du ebda hukm kiriye. Mele yanî ew ew de ebd nabin nabe şadeya wan qebûl nabe û valiya Rabia hukm kiriye. Şadeya wan qebûl nabe. Ha? Ama welem yezkur malen. Nabe ku Behsa mal nake. Ha? Uhdîre ê bê hazirkirinê weqîle la. Nayê hazirkirinê heta teqûme beyînetun bi dawa heta şahide bi dawa xwe bîne. Tamam. Qale fil muharrer ve reccehehu mureccihune. Hinga jî tercîha vî qîlê got kiriye. Ve fî şerhî ennehu assehu indel Begewî. Cem Begewî bê dawa jî La heta tequme beyînetun ev ya cem Begewî assah e. Yani mesela Wel ewwelu. Ve deheb deheb ebdê şahid evê hakim hebin jî evê vî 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 ku mudeî ye ew tu delîla wî tune. Ê gere wî delîlkî bîne ku hêja gazî hakim bikin ji re vê te çima bi deheb da hukum kirî ha. Belê. Qale fil meharre ve reccehehu mureccihune qîlê ve fî sahî ennehu assahu indel Begewî qîle vel ewwelu qewlêk ewil ku uhdîre bêje ve in qale hekeme bi ebdeynî ve lem yeskur malen uhdîre avî qewlî assahu indel Rewyanî ve geyrî ve cezeme Aslu rewdeti bi teshîhî. Tamam. Men. Fe in hadara alel weceynî. Hazir bû li ser her du weca yan li ser beyîne ku rakir çi bê beyîne. Tamam. Ve îdda aleyhî û li serê dawa kir ku te bi viya wê bi deheb ebda hukm kiriye. Ve enkere û wî jî got na suddiqa bîla yemînî. Bê sond ew ê qebûl bibe gotina hakim. Liennehu emînu şer'î. Feyusanu mansabuhu anit tehlîfî vel îbtîdalî bil minadaatî. Ew ê bê ew ê bê riayet kirinê ciyê wî ji sondkixwirina qadî û yîpratmişkirina bi minadaata em ê wî muhafaze kin. Qultu el assah bi yemînîn. Suddiqe bi yemînîn. Bê yemîn naw ev ya xweş. Wallahu alem. Kel muwedd'i ve sâil umenâi. Wekî muwedd'i mer mal danîne ba yekî. Wekî yaxud hinkî emînê yetîmê heye, emînê sefîyê heye. İşte wekî vana nika sondekî merd bû dide ser tevzikê wan me ji wan emîn dibe û qediye. Ha, İza iddia aleyhim, İza udduiye aleyhim. İza uddiye aleyhim xiyanetun Ha? Wê gavê xiyanetekî li ser wan bê dawakirinê yemîn lazim ser wan. Belê. Ve fil muharrer ve şerhî enne el ewwele ahsenu ev qewlê ewil daha baş e. Yanî bîla yemîn. Ha. Ve fil rewdeti kasiya ennehu asahhu ewwel inde Şeyh Ebi Asim vel Begewî. Ve sanî bi yemîn asahhu inde el Iraqiyîne vel Rewyanî. Xweş e. Belê. Bila kes meqamê xwe guvenmiş neke. Belê. Welew yanî bila kes bi meqamê xwe guvenmiş nebe. Belê. Welew uddi'iye ala qadî cewrun fi hukmîn lem yusma. Zalike. Liennehu emînun şer'en. Şimdî şer'en emîn e. Tabî kî qadiyê Qadiyê wê qadiyê berê ku qadî bûne, misilman bûne, dîndar bûne, hukmê wan şer'î bûye. Ê wela dîsa jî ez zulm zulmê bikin zulm zulm e. Belê. Belkî îftira lê dikin. Ê ew jî dibe tabî. Ve yuşteretu beyinetun bîhî bi dawa zulmê gere şahid hebe. Ve tuşteretu ya min. Belê. Ve yuşteretu beyinetun bîhî fela yuhlefu fîhî dawa zulmê de qadî nayê sondxwarinê. Ve în lem yeteellaq Ma yuddaa bihi aleyhi bi hukmihi hukime beynehuma fihi xelifetuhu ew geyruhu ey geyru qadin axir. Got ki ve işteretu beyinetun bihi. Ne var ha? Velev ala qadin curun fi hukmi lem yusma ve işteretu beyinetun bihi bi curê. Fela yuhlefu bihi nayê son son lê nayê xistinê di curê de. Tamam. Ve in lem yeteallaq ma yuddaa bihi aleyhi bi hukmihi eger ku ew tiştê ku tê dawakirinê pê li serê eger xwe baliyê bi hukmê wî nîne, Hukmê qadî yani mesela hukm meselesi nîne ev ya şexsî zulmekî. Ha, tamam. Hukime beynehuma xelîfetu hekeme beynehuma xelîfetu ew geyru. Tamam. Ya wê ya xelîfê ya xeyrî xelîfê ew ê navbeyna qadî wî merdek dawa zulmê lê dike ew hukm bike. Ew hukm bike. Ey qadî naxer. Belê qadî kidine. Bas bas zulam. Serê serê fasle. Esabakum Allahu xeyrin kesira. Ve ya na ve yakum.